ev dem û hemû demên wa xweş bin temaşevanên hêja. Li ser ekranên Arwar TV em bi bernameyeke nû ya şîrovel gel we ne. Weke hûn dizanin ji destpêka Arwar TV vir ve her çend roja carê em bernameyên şîrove çêdikin. Mijarên bernameyên şîrove cor be cor in. Mijara bernameya me ya îro aşîtiya navxweyî û yekîtiya neteweyî ev xaleke, xala duyem jî aboriya Herêma Kurdistanê û turîzm. Li ser van du xalan ez dixwazim îro bi we re hineke şîrove bikim. Hevalên hêja tê zanîn em Kurd ji ber parçebûnê nikarin bibin hêz. Parçebûna ku di navbera me Kurda da heyî mixabin nahêle ku em bikaribin bibin hêzeke. Ne li Kurdistanê ne li Herêma Rojhilata Navî ne jî di cîhanê de mixabin ji ber vê parçebûnê em nikarin xwe bi hêz bikin. Eger em Kurd xwe bi hêz bikin, yekîtiyeke nava xwe de çê bikin, xwe bi hêz bikin, bêguman li ser axa Kurdistanê jî em ê bibin xwedî soz, li Rojhilata Navîn jî wê soza me Kurdan zêdetir derbas be. û her wiha di cîhanê de jî em ê bibin xwedî ciheke serfiraz. Ev parçebûn ne ji îro ve hatiye çêkirin. Ji sedan salan vir ve di nava me Kurdan da parçebûn heye. Bi taybetî dewletên dagirker tim Kurdistanê parçe kirine, Kurda parçe kirine, di nava Kurdan da nakokiya çêkirine, Kurdan berdane hev û li ser wê esasê jî Kurda bi xwe ve dane girêdan û meşandine. Yani siyaseta her çar dewletên dagirker jî li Kurdistanê wisa hatiye meşandin. Mixabin niha jî wisa berdewam dike. Tenê di navbera Kurda giştî de nakokî nehatine çêkirin. Heta ev yani ji jorva digre heya jêr diçe. Yani di nava Kurda giştî de nakokiya çêdikin. Beşeke Kurd li dijî beşeke Kurdê din dane sekinandin. Di bajaran da Kurdan weke eşîret qebîle dane parçe kirin. Her wiha di herêmên biçûk de malbata ji hev cuda kirine, li dij hev derxistine. û bûya wê ji jêr va digre heya jor nakokîyên biçûk hêdî hêdî nakokiyên mezin û ber bi jor ve diçe û bûya wê jî di herêmên biçûk de Kurda birêve dibin, di herêmên mezin ve Kurda birêve dibin, di bajaran ve birêve dibin. Her wiha diçe heya parçeyên Kurdistanê ku dibin destê xwe de dihêlin, Kurdan birêve dibin. Ev siyaseta dewletên dagirkerê. Mixabin ev xuyeke xirav yê me Kurdan e. Em tim hebdû qebûl nakin, yê din qebûl dikin. Yani li Kurdistanê em rêvebiriyeke xwe qebûl nakin, lêbelê rêvebiriyên hêzên dagirker qebûl dikin. Yani ev xuyê xirav ketiye mixabin nava xûna me Kurdan. Yani şexs jî wisan e. Mesela ji herêmeke însaneke zana derdikeve, lêbelê di her wê herêmê de ew însan, ew Kurd bi qedr û qîmet nayê dîtin. Ji aliyê kesê din ve
ji aliyê milletê din ve gelê din ve qedr û qîmetê wî tê zanîn lê belê ji aliyê Kurda bi xwe ve ji aliyê derdora xwe ve bi qedr û qîmet nayê naskirin. Çima ji ber ku em Kurd hevdû qebûl nakin. Qîmeta hev em nizanin, ê dema ku em hevdû qebûl nekin, bêguman gelê din jî rehet rehet me qebûl nakin. Em qîmeta hev nizanibin, bêguman gelê din jî, hêzê din jî wê qîmeta me nizanibin. û li ser wê esasê jî bêguman em nabin hêz ku em soza xwe bidin derbaskirin. Niha em gehiştina qonaxeke nû. Bi taybetî ji destpêka salên 2000 vir ve ji bo Kurdan rewşeke nû hatiye afirandin. Mesela li Başûrê Kurdistanê hêzeke çêbûye. Kêm zêde yekîtiyeke çêbûye, parlamentoyeke heye. Li Bakurê Kurdistanê cur partî û hêz hebin jî, dîsa me dikarin bêjin li ser hin xalan Kurd dikarin werin gelhev. Yani nehatine gelhev lê belê meriv dikarin bibînin ku hewildan bên raberkirin, xebat bê meşandin, daxwaz hebe xalên hevbeş ku em bikaribin li Bakurê Kurdistanê jî werin gelhev çêbûne. Heman tişt ji bo Rojhilatê Kurdistanê jî meriv dikarin bêjin. Ji vir çend roj verî bi gekê Abdullah Hicab re min bernameyeke çêkir. Di wê bernameyê de jî taybetî gekê Abdullah Hicab behsa hin xalên hevbeş yên hêzên partiyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê jî anîbû ziman. Yani li Rojhilatê Kurdistanê jî pir xalên ku hêzên Kurdan dikarin li dorê bên gel hev heye, hene. Heman tişt ji bo Rojavayê Kurdistanê jî meriv dikarin bêjin. Li Rojavayê Kurdistanê jî niha derfet derk ketine meydanê. Eger Kurd bixwe bixwazin, Kurdên Rojavayê Kurdistanê bixwe bixwazin, yekîtiyeke pir baş di nava Kurdên Rojavayê Kurdistanê da dikare çêbibe. Him yekîtiyeke siyasî dikare çêbibe û him jî yekîtiyeke leşkerî û her wiha yekîtiyeke aborî jî dikare çêbibe. Eger parçeyên Kurdistanê de yekîtî çêbibin di nava Kurdan da, bêguman wê demê em dikarin bi hêsanî behsa avakirina yekîtiyeke neteweyî bikin. Bê ku di parçeyên Kurdistanê de yekîtiyeke di nava Kurdan da çêbibe, em dikarin behsa yekîtiyeke neteweyî bikin. Ji ber vê yekî jî beriya her tiştî divê di nava Kurdan da li her parçeyên Kurdistanê yekîtî çêbibin û piştre jî ew yekîtiyên parçeyan, yekîtiyên çar perçeyan, heta yekîtiyên pênc parçeyan Kurdên Sovyeta benê jî em weke parçeyeke hesab bikin û heta Ewropayê jî, diaspora Kurd ya li Ewropayê jî em weke parçeyeke hesab bikin. Wê demê ev parçe yên ku yekîtî nava xwe de çêkirine bi hêsanî dikarin li ser esasê parastina berjewendiyên neteweyî bên gel hev. Ew demê jî em dikarin behsa yekîtiyeke neteweyî bikin. Temaşevanên hêja haleke me ya din jî aboriya Herêma Kurdistanê û turîzme. Bi taybetî niha ez dixwazim li ser turîzmê biskinim. Turîzma Başûrê Kurdistanê bisekinim. Tê zanîn hemû welat bi taybetî ji hema meriv dikarin bêjin ji salên 1950-60 vir ve piştî şerê cîhanê yê dûdiya vir ve turîzm bûye weke çavkaniya herî girîng ya aborî ji bo dewletan, ji bo welatan. Ji bo me Kurdan mixabin hê em nikarin behsa
çavkaniye که توریزمی بکن کردستان مخابن کار و خباتین جبو توریزمی نایل نشاندن بگو ما سدمی وی هنه چما جبر که کردستان هاتیه داگرکر کرن دبن دست دولتین داگرکر دیه parça Kürdistan'ı. Jber vi ekeci mesela de parça Bakırı Kürdistan'ı da pir zede Kürt nikarın. Be inisiyatifa devleta Türk nikarın. Turizmi peş bakın. Ancak devleta Türk dikare karu xebat turizmiyle herima Bakırı Kürdistan'ı bir meşine. Beli şaredariyin ku embejin jbo geli Kürt xazın hizmet bikin hene. Libeli derfetin şaredariya jî em dizanin pir zêde tun. Heman tişt ji bo Rojhilatê Kurdistanê jî me dikarim bêjim. Bê înisiyatîva dewleta Îranê li Rojhilatê Kurdistanê kar û xebateke ji bo pêşxistina çavkaniyeke turizmê nikare were meşandin. Libeli ji bo Başûrê Kurdistanê me nikare heman tiştê bêjim. Ji bo Rojavayê Kurdistanê jî bêguman hin tişt dikarin werin kirin. Lêbelê hêjî wexta ku em kar û xebatên turizmê li Rojavayê Kurdistanê bimeşînin nîne. Hê ew dem nehatiye. Di çend salê pêşiya me de aramiyeke li tevahiya Sûriyê çêbibe li herêma Rojava jî aramiyeke çêbibe bêguman kar û xebateke ji bo pêşxistina çavkaniyeke aborî li ser esasê pêşxistina turizmê dikare çêbibe. Niha mijara min bi taybetî aboriya herêma Kurdistanê ya herêma Başûrê Kurdistanê û turizme. Tê zanîn herêma Başûrê Kurdistanê kêm zêde weke herêmeke otonom e. Ez bixwe weke herêmeke serbixwe dibînim. Lêbelê fermî herêma Başûrê Kurdistanê weke parçeyeke Iraqê tê nas kirin. Weke herêmeke otonom e. Hikûmeta herêmî ya Başûrê Kurdistanê dikare kar û xebateke baş ji bo pêşxistina xebatên turizmê çêbike. Çavkaniya turizmê ji bo herêma Başûrê Kurdistanê dikare weke çavkaniyeke girîng ya aborî bêdîtin. Rêveberiya herêmê bixwaze dikare bi awayeke serbixwe azad kar û xebateke ji bo turizmê bimeşîne. Mesela li Başûrê Kurdistanê pir deverên dîrokî hene. Tenê em behsa bajara bikin bajarê Başûrê Kurdistanê bi serê xwe deverên dîrokî yê girîng in. Mesela Erbil, Süleymaniye, bajarê qedîm in. Selahedîn û her wiha Amediye û her wiha Helepçe û dîsa Dog û her wiha pir bajarê din, navçeyê din, bajar û navçeyên dîrokî ne. Bi hezaran, bi dehan hezaran turîst dikarin biçin wan bajaran bigerin. û her wiha li herêma Başûrê Kurdistanê tê zanîn hewa jî germ e. Belê beher tune li Başûrê Kurdistanê lêbelê av heye. Li dora avan pir deverên ku însan bikaribin havînan biçin lê tetîla xwe bikin, zemanê xwe derbas bikin hene. û her wiha çavkaniya turizmê jî li derveyê Kurdistanê di cîhanê de ji bo Başûrê Kurdistanê heye. Mesela bi milyonan Kürt li derveyê axa Kurdistanê jiyan dikin. Li Tirkiye bi milyona Kürt jiyan dikin. Li Avrupayê heman nîzikê 2 milyon û nîv Kürt dijî. û dîsa li Amerîka, li Kanada, li Avustralya, li welatên Sovyeta berê
bi milyonan Kurd dijî. û di nava van Kurdan da jî yani bi sedan hezaran Kurd her sal diçin hin deran tehtîla xwe dikin, zemanê xwe derbas dikin. Diçin dema xwe ya vehêsandinê derbas dikin. Mesela bi hezaran Kurd diçin İtalya, diçin İspanya, diçin Türkiye, diçin Yunanistan û her wa diçin pir deverê din havînan dema xwe ya vehêsandinê derbas dikin. Eger kar û xebateke baş li başûrê Kurdistanê bê meşandin, bêguman di nava wan Kurdan da wê bi hezaran, bi dehan hezaran kes bixwazin biçin herêma başûrê Kurdistanê dema xwe ya vehêsandinê yani bi Tirkî jî dibêjin tehtîlê derbas bikin. Ev xebat divê ji aliyê hikûmeta herêmî ya başûrê Kurdistanê va bê meşandin. Hikûmeta herêmî ya başûrê Kurdistanê eğer dest bi xebateke wisa bike li Avrupayê jî pir kes, pir firmeyê me Kurda hene dikarin jê ra xizmetê bikin. Mesela ez bi xwe dikarim kar û xebateke ji bo turîzma başûrê Kurdistanê bikim. Ajanseke min ya reklaman heye ez dikarim pir kareke bi nirx ji bo turîzma başûrê Kurdistanê bimeşînim. û her wiha ev televizyona we Arwar TV dikare xizmeteke doyê derbarê da bike. û pir televizyonê din yê Kurda hene. Pir kanalê din yê Kurda hene. Rojnameyên Kurda hene. Dikarin ji bo ku zêdetir turîst û bi taybetî Kurd biçin Kurdistanê, herêma başûrê Kurdistanê dema xwe ya vehêsandinê derbas bikin, hene dikarin xizmetê bikin. Li başûrê Kurdistanê ez dizanim li pir bajarên başûrê Kurdistanê otel hene. Otelên baş hene. Restorantên baş hene. Deverên baş ku insan biçin lê dema xwe derbas bikin hene. Lêberê ev dever nehatine nas kirin. Kes wan dera nas nake. Kar û xebateke reklama nehatine meşandin. Ew otel nehatine nas kirin. Ew deverên girîn ku insan bikarin biçin lê dema xwe ya vehêsandinê derbas bikin nehatine nas kirin. Mesela li Avrupayê pir otelên li başûrê Kurdistanê dikarin li Avrupayê xebatên xwe yê naskirinê bidin meşandin. Pir ajansên din yê reklama hene. Dikarin bu ara danûstandinê çêbikin û li Avrupayê reklamê xwe bikin. Otelê xwe bidin naskirin. Cihê vehêsandinê bidin naskirin. Cihê dîrokiyê Kurdistanê bidin naskirin. Da ku hem Kurd û her wiha Avrupî biçin herêma başûrê Kurdistanê dema xwe derbas bikin û her wiha çavkaniyeke aborî ji bo herêma başûrê Kurdistanê bidin çêkirin. Ez hêvîdarim rayadarên herêma başûrê Kurdistanê di vê derbarê da xebateke bimeşînin. û her wiha ez vê dera bangê dikim. Ji karmendên Kurd yên başûrê Kurdistanê ez dibêjim hevalno, dostno tenê ten nemînin li başûrê Kurdistanê xwe ten nehêlin, derkevin derva, belav bin, dengê xwe belav bikin. Li Avrupayê derfeteke mezin yê Kurda heye. Bi rêberiya wê derfetên mezin yê Kurdên Avrupayê xebateke xwe naskirinê bidin meşandin. Reklamê xwe bikin. Da ku ji Avrupayê insanên me û her wiha Avrupî werin Kurdistanê neçin İspanya, neçin Portekîz, neçin İtalya, neçin Yunanistan werin Kurdistanê dema xwe derbas bikin û çavkaniyeke aborî ji bo herêma başûrê Kurdistanê bidin afirandin. Ez bi dil û can tişteke wisa hêvî dikim û her wiha kar û xebateke bikeve ser min ez jî amade me xizmetê bikim.
جبر کو از هریما باشوری کردستانی وکه قلب کردستان دبینم یعنی دا آلی سیاسی را ام هند تشتان بپاريزن نپاريزن حزب بکن نه حزب بکن اب تشتک ادنه لبلی پیشخستنا هریما باشوری کردستانی به تایبتی پیشخستنا ویا عبوری جبو ما همو کردان لازمه وظیفه که گرین بدیتن بسر اساسی دمین پیشته از هویدارم رایداری ما یک هریما باشوری کردستانی به ما کردین لأوروپای به فیلمه کردان را بکن نوا دانستاندنی تکیلیان چه بکن و خباته که بمشینن بگو ما تنی بار ناکه سر ملی حکومت هریمی یا باشوری کردستانی وکه لحظه که بریم گود خودی اوتیلا خودی رستورانتا خودی درین و حساندنی دکارن بخواجی کارو خباته که خواه ناسکرنی به تایبتی لأوروپای بدن مشاندن جو همیا را سرکفتنی خوازم هیا برنامه اکدین یا شیروه بمینن دناوا خیر و خوشیه ده سلاو و حرمت